Şingal ewna bû hêma û bêguman mezlûmiyeta Kurdan, derdeseriyên Kurdan, bindestiya Kurdan, ew şêwazê dirinde ku li hember Kurdan ew siyasetên hovane li hember Kurdan têne cîbicîkirin li pal navê Helebce bêguman Kurd bi hemû dinyayê de nenasîn temaşevanê ca. Li her cihekî vê dinyayê biçî kes nîne nezanît Şingal çi ye, kîre ye û çi bi serê Şingalê hatiye. Bêguman em ê îşev li bajarê Duhokê di gel Şingaliyan, ez jî bi şanazî ve dê hewl dem weke rojnamevaneke Şingalî. Em ê behsê rewşa Şingalê bikîn, taybetî ji layê xizmetguzariyê ve. Bêguman Şingal wek her kesek dizane li sê heştî 2014 ji aliyê çekdarên DAIŞ ve hate dagîrkirin. Nek tenê hate dagîrkirin, pêçewaneyê gelek ew dagîrkerên din yên Kurdistanê, belku Şingar li ser erdê texit kir. 6400 kes pêtir wekû ev amare niha di ber destê min de ne bêserûşîn bûn. Hinek êşan hatine rizgarkirin, hinek jî êşek gelekî şan mane. Li Şingalê pêtirî sih gorên bi kum heya niha hatine dîtin. Li Şingalê bêguman rewşek tê de ye heya niha nehatiye vekirin, li sedê êk jî Şingalî nevegeriyane ji ber ku pêtir li sedê heştê Şingal bi temamî li ser erdê texit bûye û Şingal bi hemî deverên xwe ve. Em ê digel mêvanên xwe pirsa çawatke serûşnî avakirina Şingalê bikeyn û em dê behsê hindê jî kin gelo bo Şingal nahête avadekirin. Bo xelkê Şingalê di nava kempan de di jiyanekê gelek xirab û perîşan bûne. Li hem li Herêma Kurdistanê bajar û bajarokên Herêma Kurdistanê hem li welatên derdor bêguman xelkê Şingalê Bi hemû pêkhatên xwe ve serê xwe hildigirin, qesta welatên din jî dikin, belkû bêumêd bûne ji vê rewşa ku niha li Şingalê heye. Wek hûn dizanin piştî azadkirina Şingalê jî hindek rewşên din di nava Şingalê de hatine rojevê. Em ê hewl deyin digel mêvanên xwe behsê hindê bikin. Çi bihête kirin? Şingal bihête avadankirin. Êdî xelk birînên xelkê Şingalê, ev birînên kûr, ev ê hemû mirovayetî xemgîn e bo digirî. Bihêne tîmarkirin, bihêne dermankirin. Êdî Şingal bergeya rewşeke din, nahemwareke din, êdî kuşt û kuştareke din nagire. Mêvanên min jî kî birêzan Ebdulqadir Şingalî cêgirê yekem yê parêzgarê Neynawa, her wiha Heyder Şeşo berpirsê Hêza Parastina Êzîdxan, Mehma Xelîl qaymeqamê qeza Şingalê û komeke mêvanên min yê din jî hene temaşevanên îja ji xurtên Şingal, ji Korokiçênan bêguman Ewa jî dê beşdarî ken di nava bernameyê de. Me hewl da îro biçîne Şingalê. Lê rewşa seqayê gelek xirab bû. Me hewl da li Lalişa Pîroz em bernameyê xwe bikin. Li wir jî rewşa seqayê me can neda. Em hatîne nava Duhokê spas bo Otêla Rexos ku mêvandariya bernameyê da bêj kirî. Ez bi xêr hatina mêvanên xwe dikim. Kak Ebdulqadir em ê li te dest pê bikin. Şingal demekê hatiye rizgarkirin. Lê Şingal heya niha Şingalê nazivirin. Prosesa avakirina Şingalê nek bi şêweyekî kîsaleyî bi rê ve çît, her bi rê ve naçît. Gelo sedem çi ne? Ez zor spas ser peydakirina vê derfetê li ser Şingalê û rastî karîta bi serê Şingalê de hatî. Ji me hemûya dixwaze, ji hemî ciheta dixwaze ku îhtîmameke xas bi Şingalê bê kirin. Çiku xelkê Şingalê û Şingalê zulmeka mezin ya dîtî û piştevaniyek ya hey, ew piştevanî ji hemî însaniyetê, ji xelkê Şingalê ye. Em hêvîdar in ku em karibin vê piştevaniya. Piştevaniya manewî ye? Manewî ye heta vê gavê em dê behsê hemiyê kin înşallah bi tefsîl li gel birader e. Em hêvîdar in ji Xwedê ku em karibin vê piştevaniyê bi kar bînin ku careka dî Şingal bê de avadekirin. Bêguman, teb'an em ev e teqrîben du sal û pênc heyv borîn li ser rizgarkirina nahiya Sinûnê ve li ser destê Pêşmergeyê Kurdistanê û bêhtir ji salekê û pênc heyva ye jî Şingalê hatiye rizgarkirin. Lê pa heta vê gavê xelkê Şingalê neziviriye Şingalê û ne nahiya Sinûnê. Nahiya Sinûnê hindek ewaîl tê de henin, hindek xêzan tê de henin. Jimara wan teqrîben 8000 xêzan heye bes Ew jî li çiyayî de mayîne. Ne xelkeke ji vêrê çûye vegeriyaye wêrê. Sebeba wê çi ye? Gelek sebebî hene. Ji sebebên serekî. Sebebê serekî dibû te behs kim. Ême wekû parêzgeha Mûsil heçî menteqa rizgar bûbê, heçî devera rizgar bûbê, me wekû karekî heye, wekû sistemekî kar heye, em bi kar tînin li hemî menteqa de. Mubaşereten piştî rizgarkirina wan menteqa ême mihawelekî dikin ku îhsaiyata hemî peyda bikin ka çi zerer ketiye. Bo Şingalê Kak Ebdulqadir? Zerer keftiye. Piştî rizgarkirina Sinûnê bi rojekê, bi du roje min bi xwe seredana Sinûnê kir û wekû xwe Şingarê jî. Me hemî îhsaiyat durist kirin, me hemî wethaiqê durist kirin ku em dest bi bikin ku careka dîtir xedematê di rojane li Şingalê û li nahiya Sinûnê peyda bikin ku da em karibin xelkekî bizivirîne van mantiqa û me raport jî çêkirin li ser wî esasî ew raport hemî gehiştin Perlemanê Iraqê û gehiştine hikûmeta Iraqê û gehiştine Encûmenê Parêzgeha Mûsil û gehiştine hemî duwelê ê muhtem bi Şingalê û konsulê. Niha xelkê van deveran neziviriye. Di vê gavê ji te re bêjim encamê dê çi ne. Encamê wê li Sinûnê me dest bi hindekarî kir. Hindekar hate kirin ji aliyê Munezematê Dewlî ve. Ê me wekû Parêzgeha Mûsil heta vê gavê ev salê diborîn hemî Taban me îhsaiyat jî hene, me çi mûje wernegirtiye, me çi deem wernegirtiye. Li tenê em bêçar bûn ku em îtîmadekê bavêjin ser Munezematê Dewlî, bi rêka Munezematê Dewlî. Yanî ji bo Şingalê? Bo Şingalê û Nahya Çi alîkarî ji aliyê Parêzgeha Mûsil, Îdara Mûsil ve nehate kirin? Çi çi harîkarî nehatiye kirin? Ji ber ku heya niha jî ji rûyê îdarî ve beşeke li Mûsil. Sedem çi bû? Em dê behs bikin 2014. 2014 matelen 2014 me bi xwe wekû parêzgeha Mûsil me 912 milyar dînarê Iraqî mîzaniye hebû yek dînar me wernegirt. Ji muwazena ji Bexda me wernegirt. Li sala 2015 Me 352 milyar dînarê Iraqî hebûn muwazene, me yek dînar wernegirt. Li sala 2016 ev sala borî bi tenê me 134 milyar dînarê Iraqî hebûn. Heta vê gavê em li heyva sê de ne, ji sala 2017 me heft tişt sedê bi tenê wergirtî ji muwazene hemî parêzgeha Mûsil. Bûna de demeke de demeke Şingal û derdorê nehat nerizandin. Hiceta Bexda, hiceta Bexda ku siyûle nîne. Siyûleka neqdî li ber destê Bexda nîne ku Karibê harîkariya parêzgeha Mûsil bike û ku careka dîtir em xedemata pêşkêş bikin. Mewzû li sala 2015 aş 17 nûka em li sala 2017 ne meblexê hatî terxankirin ji hemî parêzgeha Mûsil re 53 milyar dînarê Iraqî ne. 53 milyar dînarê Iraqî ez dibêjim em neşin pê misteşfekê avadan kin wekû misteşfa Darusselam ya li Mîsil. Kewate yekî ji wan sedema budce wenîne ku vên dever ava kin. Ey vegeriyana xelkî. Ya duwê ya duwê mewdû mewdûê Şingalê taybet ne mewdûekî î xedemî ye ne ji ber xedemata xelkê Şingalê venagerî. Ême debê serîh bin çunku xelkê me hemî hadir in û ez bexwer dikim gelek xelk jî nûke li ber televîzyona 24 e behs dizanîtin ke debê esbabê heqîqîn diyar bikin. Esbabê heqîqî nevegerana xelkê Şingalê mewdû ne mewdûekî xedemî ye mewdû mewdûekî ی ئەمنی یە، مەوزوعەکی کێش و ڤەکێش هەیە لە ئەترافی مەوجوود ل داخلی ی سنوونێ دە و شنگارێ دە، ئەد بێژم ئەو ڕوودانا دوهی چێ بووی و ڕوودانا سێی هەشت چێ بووی، دەلیلە کو خەلکێ شنگارێ نەی مستعدە ڤێگا ڤێ ڤەگەرێ حەتە هەگەر خەدەمات وەکوو بەری سێی هەشتی بن. وە ئیدارە موسڵ وە هەوڵدایە کو ڤان پرسگرێکان چارەسەر بکەن، ڕەوشێ مهەیئ بکەن ژ بۆ کو خەلک ڤەگەری؟ ئەکید ئەز د ji te re behsê hemî tiştî kim ku me wekû parêzgeha Mûsil çi kiriye li vî babetî de. Tab'an ême li ehdatê Şingarê çêbûyîn bûne sebebeke min divê ji xelkekî re jî diyar kim ev ehdatê duhî çêbûyîn ê di sêyî heşt jî çêbûyîn. Ev ehdat bûne sebebekê ku heta minezematê dewlî careka dîtir berê xwe nedine Şingarê. Ê min vê spêdê min li Hewlêrê kombûnek hebû li gel hemî minezematê dewliyê girêdayî bi Bi Umem Mutehîde ve min daxwaz ji wan kir ku berê xwe bidine Şingarê. Ewana ev sebeb da min gotî ehdathê sêy heşt û ehdathê duhî em neşin berê xwe bidine. Cem te ve bi van pirsan kak Mehmet tu wekû berpirsê yekê îdariya qeza Şingal wekû qeymeqamê qeza Şingal ev pirse gelek tête kirin. Wekû kak Ebdulqadir gotî hin pirsgirêk Bexda bo ce wekû pêwîst dabîn naket lê xelk bûna zivirît. Ev xelkê hemû bû nimûne li van kempan e. Êvara baş bo kanalê Kurdistan 24, bo godarêt xoştevî û temaşevanêt xoştevî, bo mîvanêt qedirgiran. Wekû ka em li diyanetê xwe Êzîdî de em dawet dikin ji Xwedê selamet û emanet çêbê Şingalê û istiqrara beşer çêbê Şingalê de. Bi rastî Şingal venageriyê ma berî niha 40 Amerîka û 40 du sê qerar hatine muhim hatine biryardan sebaretê Şingal 40 Kongresê Amerîkê îtîbar kir qediya Şingal cînosayt e. Berlemanê Ewropa biryar da cînosayt e. Hin welatên Ewropî. Belê. Berlemanê Iraqê biryar da roja bîstî çar 2016 Mentiqeke menkûbe bes belê bî fayde ye. Heta niha Hebron ser wereqe. Xelkê Şingal îstiqrara beşer û nefsiyeta însanê divê. Heta niha însanan nefsiyeta xelkê Şingalê yê xweragir ê bermayê 74 ferman e ke derîbeta diyaneta xwedayî bila min heqîqî waqi'î bin. Ev pîlanê ser me têne kirin çima em Êzîdî ne exlebî û çima em Şingalî ne û çima em Kurd in. Ev pirseke rûn e Kak Mihemed, ev pirseke rûn e. Rastî hikûmeta Iraqê heta niha îstîhqaqê menkûbiyetê nede. Eva Rumadî hat heta vê gavê de belkû Kak Ebdulqadir jî melûmata ser hebe bi tir 400 melyon dolar hatiye serfkirina Rumadî. Belê. Boçî Şingal ke Sebî Nîsa meqabir cemaî heye ke hemû hatiye awarkirin ke zerîbeke mezin hatiye dayîn ji ber çima em Êzîdî ne û çima em Kurd in û çima em Henî tu vê dike sedem? Erê wallah ez kim ev sebeb Xwedî biçin bo kirine? Ji ber ku nûnerên Êzîdiyan jî hene li parlamenê Iraqê. Şehnazî jî ve ez ez vê dikim ez sebeb jî. Heta niha ke me seredana Bexdayê kiriye û belkî kak Heyder jî bi rêka xwe ve, belkî kak Ebdulqadir jî bi rêka xwe ve û kak Kongra jî bi çûnê te û hemû milefatî û kitek dergeh nemaye ke me ne dergeh nequtaye me gotiye. Baş ev munazamata te behsê Kongrêsê Emrîka û Parlemanê Ewropa û firmêska te rêjin, xembar in bo rewşa Şingalê. Te gotê hêjta merhela hibrê ser wereqê derbas nekiriye bû. Hîn nabênê bû me bes ew nevê bû me bikene girî. An li ser şaşê me bî neqarê filan kica Êzidî rizgar bû ev bi serî hat. Ser erdê tiştekî dî ye. Sê teheddiyat li pêşiya me heyne ji ber vê tiştî. Yek jî teheddiyatê her mezintir teheddiyatê emnî ne ke li ser Şingal de û bûna van hêzên ne qanûnî ne şer'î ke ji derveyî welat hatîne ke bûne asteng û metirsiyeke ser xelkê me. Ne rizgarkirina deverê me ew jî Tesîreke mezin a hevwetan a 40 li sedî cografyeta Şingal nehatiye rizgarkirin. Pênc komelgeh, heft gund û du senterî nahiye hatine ewkirin. Ya dîtirê jî xizmetguzarî heta niha jî bi rastî ke hatiye kirin jî berî niha jî berî sê heşt sê heşt 2014 Şingal devereke menkûb bû. El qelem hate dayîn li Wizareta Plandana Iraqê ku ez endam bû tê de feqîrtirîn cih li Iraqê de Şingal bû. Hikûmeta Iraqê jî hingê bo çê nedikir. Hemî hikûmetê diktatoriyatê dike çûn hemû bi çavekî teng li Iraq Şingalê nêre çima ser esasekî dînî exlebiyet diyanet Êzîdiye û çima li devereke Kurdî. Dibe helkefta cografya Şingalê jî yekê sedemên din be Kak Mihema bes em behsê niha bikeyn. Ji bilî te behsê hikûmeta Iraqê kir ku wekû pêwîst li çavdêriya vê deverê nake, wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê aliyên din li vir. Gelo çi kiriye ku rewşa wê tehdiye bît êdî xelk hêdî hêdî zivirît? Berî nuha dikir bes nuha vê tariyê de tiştê xizmetguzarî ji me re nehatiye kirin. Ew bi sebeba qîrana darayî li Herêma Kurdistanê bûce nebûye ji 2014 bûca me Şingalê ji hikûmeta Îtîhadî hatiye birîn. Du du merhele net xweş li pîşaş. Li Bexda li me nêrin el esas menteqeke 140 e, menteqa exleba Êzîdiya ye, menteqeke Kurdiya. Ya dîtirê Mûsil jî ke Kak Ebdilqadirî rûniştiye rastî bi şovîniyekê û rotîniyekê li Şingalê nêrin û astenga li ber me datîn. Ne bes bûce bi tenê jî. Îstîhqaqê derecat û planê ê wezîfî Te seredana Bexda kiriye bo vê yekê. Berpirsê Bexda çi Kitek nemaye min seredan daye. Bes ya ke mirov bîje Herêma Kurdistanê bo me kirî, xwîna pêşmergê di qehreman, gel xwîna şervanê Çiyayê Şingalê ke Kekê Heyder îro na me de rûniştiye ke em jî yekî ji wan bûn jî, ew hemû jî beramberî dinyayê nayê teqdîrkirin jî. Bi rastî kerameta beşer ehem şe yanî. Wekî wan ciwamêra xwe da xwe bexşit kir û xwe da kuştin ji ber Mûsil hemû şikest. Şerefa Şingal ma çayê Şingalê Dîna te bi vî awayî ev hemû qurbanî ne ez bawerim 600 pêşmerge şehîd bûne li ser rizgarkirina Şingalê. Bi vî awayî ew anî behs kin. Yanî her rewşekê xwe nabît xirabtir jî nalê. Bi rastî ew qehremanê pêşmerge ke hatîne şehîdbûne çi rêke rizgarkirina Şingal û çi berxwedan. 616 wekî amara me hatiye hemû xelkê Kurdistanê ye. Ewe jî mafê wan e wekî heqê wan e dîfaa xaka xwe dikin miletê xwe dikin jî û miletê xwe ê miletê Êzîdiya jî zerîbeta xwe here mezintir da ke wekî dîfa û berevan kirin hêla çayê Şingalê remz û simbila a şerefmendiya dinyayê nehatiye û ji ber wêkê jî Şingal bûye birîneke kûr li dilê însaniyetê de û bûye simbileke netewî û cîhanî jî. Ev ev birîne kengî wel însanetê dike dike rewşa Şingalê li ber çav bike wê ku te gotî 74 ferman serî hatin. Kak Heyder tu wekû berpirsê hêza parastina Êzîdxan li Şingalê bêguman piştî rizgarkirina Şingalê an piştî heta wextê DAIŞ êrîş kiriye Şingalê. Fire hêzî li Şingalê çêbû. Ez bawerim nêzî 18 20 grûpên çekdar yên cuda cuda di nava Şingalê de çêbûn. Ev grûpe jî ewa niha li ser erdê tête kirin. Ev grûpe jî heta nehiya îdeolojî ve, nehiya perwerdê ve, nehiya arastekirinê ve herê bi şêweyekê tête tewîyekirin, tête tewcîhkirin. Rewşa Şingalê bi van ehdasên vê dawiyê gihan. Gelo tu vê sedemê bi çi zivirînî? Gelek spas. Bi rastî dibînim derfeteke gelek ya baş e ku îro tiştin bêne diyarkirin her ser canibê eskerî wek te îşaret pê dayê te kerem kirî û her wihan kê ser wet'ê emara şingar û çima nehatiye kirin. Ez ê pêşî ji wêna dest pê bikim ke mesela bibore ji ez dixwazim vê bêjim her deverekê eger emniyet tê de îstîqrar nebît êdî proseya emarê dest pê nake te got kek Ebdulqadir gotî ne munezimat hîç kesek amade nîye biçîte ji ber ku metirsî ser giyanê wan heye. Gelek spas. Belê. Ez ê dest pê bikim. Meseleya Ehmara Şingar ne ji piştî sê 18 ye û ne ji piştî ku hejdeyê 12 ya nozdeyê 12 li sala 2014 wextê ku nahiya Şemalê hatî rizgarkirin. Meseleya Ehmara Şingarê ji 2003 û heta niha hinkê dest pê kiriye ke hatiye ihmalkirin. Bi rastî jî li terefê ji her du terefa de ji ber ku Şingar bûye qurbaniya siraetê ê him siyasî ew siraet neqebîna a hikûmeta Bexda û her wiha hikûmeta Herêma Kurdistanê de. Bi nefs الوقت jî teban ew na li bin piştî ku 2005 ke destûrê Iraqê hate danîn û hate naskirin ke menatiqê li mutinazi û girêdayî bi ser mada 140 ve. Tesîreke mezin li ser wet'ê Şingar hebû, li ser xedematê Şingar û ser avakirina Şingarê de hebûye. Bes em li vê dirêj bê ku em çîxkî jî vegerin Li 2005 û hetankî ku em vegerine sey heşt jî, ev rastî lazim em li ber çavê xwe jî deynin û em heqîqeta jî bêjin heme jî texsîrî ne ew bûye ku mîzanî li ber destê me nebûye. Texsîrî ew bûye li dîtina me de yanî ku me îdarek hebûye li wî wextî jî de ke ew îdare nikarîbûye bi şiklekî duristî ku xizmeta xelkê bike. Heta kêm terxem şwêrê hebû. Bi tekîd yanî heke nihanke ême nabêjin ke mîzaniya Şingar ya mîzaniya Mûsil bi şiklekî duristî gehiştiye. Na ez wêna nabêjim lê li gelek halata de Belkî xilaf di neqebîna her du terefê ke mesela îqlîm û merkez hebûye texîr bûye bes pa xilafa here mezin û sebeba here mezin vedigerê ser îdara Şingar. Li dîtina min de îdara Şingar bi duristî xizmeta Şingar û ev Şingar mesaîlê di xedemî Şingarê de bi cî neynana. Wekî dîv çin te kirî bû? Li vê dirê de ku bi rastî yanî mixabin ve hekem bêjin ku ke Merhele bi merhele ku em dest pê bikin ji 2005 ku heta em vegerine sêyî heşt. Hevêje em wasî dirêj nakin ji ber ku gelekî wextê ewa nîne. Min jî pê baş e bi kurtî bû sebeb çi bûye? Yanî ez sebeb sebeb ew bûye tehemula mesûltiyê ke ew îdara ku hatî danîn. Dûvçûn nehatiye kirin? Dûvçûn nehatiye kirin sedî sed. Îdare nehatiye îxtiyarkirin Ev îrada xelkê Şingarê, ew kesanê hatîne îxtiyarkirin jî mesûltiya xwe ji xwe re nebîne bi şiklekî durist ku ke xelkê minteqê ne ku wê minteqê ava bikin. Ez ê vegerime ser wet'ê em ê teban di nav dirêj e hiya em ê bigihine ser hinek ew e. Bes ji canibê eskerî re ku bêjin ew ew pirsekî girîng e. Ke tesîra ku nihan ki li ser wet'ê Şingarê hey belê tesîr heye. Bes li dîtina min de jî ew ne dîse Sebaba reîsî ye ku em evro nikaribin Şingar avedan bikin. Ne sebaba reîsî ye ku em karibin xelkê Şingar venegerê. Gelek canibî dîtirê jî hene. Ew canibê li dîtirê jî ke wextê ku sinûn vebûyî û heta nihankê jî xelkê Şingar nikarê ku bi şiklekî durist çûn û hatina xwe bike, nikarê ku bi şiklekî duristî tiştê ku jê re lazim bê bigihêde Şingarê wek ku pêwîst. Ew jî her canibê emnî nebûye? Ew hîç mesele canibê emnî nebû, ne mesele canibê emnî tesîra xwe lê nebûye. Li ber vê najî ku me bêjin ev weko nimûne tiştê ku tête şingarê gelek tişt têne şingar. Bes ew tiştê tête şingar bi çi rê tête şingar dê ku em zanibin. Çawa têt? Yani şingar wê çawa ava heke xelkê şingar dî şingar avadan bike. Ji ber xwe bê ku mîzanî jê re bête terxankirin. Û heke derfet nebê ku ew muwadê înşaî herê û heke derfet nebê ku ew muwadê xwarinê ku herê şingarê de û heke derfet nebê ille bi kitabê resmî ji wê îdarê ku werin. Gelo wê îdarê li ber çavê xwe danî ke birêz qaymeqayimê Şingalî sekiniye? Dîna te rewşa emnî jî sebebê din e. Rewşa emnî ku ev hemû hêza hevdu qebûl nakin. Herî xwe xwe danê Şingalê û xwe nizam çi dizanî demekê de kes digel kesê nagunce. Heya niha hêzeke munezem ya nîştîmanî li Şingalê nehatiye pêkînan ku ev hemû grûpe tê de bîte yek grûp. Li dîtina min de sebeba wêna jî careke tirê vedigere ser etrafê siyasî. Ev etrafê siyasî ku îro li Şingarê de naxwazin xelkê Şingar yek û du bigirê, naxwazin xelkê Şingar yek deng bê, naxwazê Şingar quwetik bê hetanekî ku Şingar xelkê Şingar li Şingarê vegirê û Şingar li ser esasekî durist bê diaveda. Bû nayêlin. Lan li misleheta wan de nîne. Li misleheta wan de nîne. Divê ku em vekirî bêjin ji xelkê xwe re. Cîhetin hene dixwazin Şingar erd dixwazin bê milet. Cîhetin hene dixwazin milet bê erd. Em dê pite ser Qurbaniya her du terefa jî careke tirê vedigerê xelkê Belê kak Heyder pirsên me gelek in. Êvîdarên wext me carê dite me em geleka bikin. Dê çine cem mêvanên me, mêvanên me din jî hene kî dê bimaxivît? Kerem ke. Kî dê bimaxivît? Kerem ke. بس من دسێ سوال هەینە بلا هەرەکێ سەیدای محەمە خەلیل هەتا ئیرۆ نو ئێزیدی ئەمت بینن و تێتە ستەغلاندن بلا و یعنی سەدمەکە بسەرێ شنگالیا دەهات و خصوصا ئێزیدیا ئەت بینن و ئەف تشتەکی تەبیعیە رد فعلەکی تەبیعیە تشتەکی نەی تەبیعی وەگۆ تشتێ نەی تەبیعی فەرمان هاتە ئێزدیا وەگۆ سالەکێ نو احتمالات قائم مقام شنگال و بەرین گێژی گاتل تلچیدە بووی چای شنگالێ چرا تەنها نکاری هون ئێزیدیا بجەمعینە سەر تاویلەکە یەک سەرەکێ هون نەهێلن بێت نەستەغلاندن هەکەن و ظروفێ یعنی سەدمەک چێ بوو هەت احتیمالە ئەطرافن ئەطرافنا هەنەک استغلاندن هەتا کەنگێ نکار بن هون بجەمعینە سەر تاویلەکێ داکار بن و مەرحەلەکە دی دەست پیکن مەرحەلە صراعەتە چە سوالامش کاک حەیدەر خلالا ڤێمە هاچووی بلا دو تشت مهم ئەم کار بینل حاتە تەدە احتیمالە چێ بوون واشنگالیا هەمواد ئەوێک جی حزبەکە نو هاتە چێکردن حزب ئێزیدی دیموکراتی و گوتە عراق وافقین و بێتە شکلاندن و تو باید منێ وەزارەتە پێشمەرگاژی کە ئەف حزبێ مینە پشتی توخوا بووی یعنی پشتی نو بوویە دمنێ گوتە قایدە کوتێ نو ضمنێ وەزارەتە پێشمەرگە ئادی نو يعني تلبرت خبرش حيني ضمن في حزبي خصوصا انه حتى يمكن نزاح كتا نوت عضوكش حزبك دي حزب كتي حزبك دي هاتي شكرن كاتي خورش حيني وكاتي خورش عن كا ضمن كيشكا خصوصا انه تقايدكي ضمن وزارتها بيشمركة سوالا مش سيداي عبد القادر تەحریرا موسل نو جانبێ ئەیسەر حەڕی جانبێ موسل جی وێ چە گۆ گۆتن نایبێ یەکێ محافظ کە چە ضغوطات هاتینە کرن انو خصوصا ئێزیدی مع دلایل هەینە ڕۆژ ب ڕۆژش فندەقەکێت بنە فندەقەکێ ڤێت ئێزیدیت گرتی گۆ چ کریە نو حدود بێتە گرتن کە خصوصا موسلێ حەڕڕێ خەڕێ خەرارە ڤان ئەسابیع وێ حەڕڕێ تشتی واضحە سپاسێکی ڕە خواتین کەرم کە کێ سەرنجەکێ کەرم کە ئەساس کەم زۆ زۆ ژ سەرنجی تۆ وەرگرم. گەلە مەمنون بۆ ڤێ دەرفەتێ. پرسیارام بۆ سەیدای محەمە خصوصا ئەف معلومات و ئخبارێت ڤێ تالیەکە ما گهشتینێتێن و هەتا نها قەضیا ئێزدیا بلا جینۆساید نهاتێ عەڕفاندن لنو خصوصا عراق نە عەضوەکش اش معاه ضرو مایە نو و تشتەکی دی قواتێت ات ئەمنی داخلی موسل دا ئەو داخلی عراقێ دا خصوصا داخلی شنگالێ دا هەتا نها هەکە یەکی بگرن یەکی جنسیا مەسەلەن بژمەتە جنسیا دەولەتەکێ بێ ئەوێژ وێ جنسیا هەکە دەول ئەو دەولەتا وی نل مع معهد ڕۆما دەبێ نکارن چلو مەسەلەن تەعاملێ پیرە بکەن و سپاس. بەلێ سپاس. کێ دێ ماڤیت؟ کەرم کە. پرسیارا مش هەر سێکایە. یەک پرسیارە بۆ هەر سێکا؟ ئا تەمام. هەر سێکا کیژ بەرسڤ بدەن. گەر بیژن بەحسا جینۆساید بکەن و گەلەک ئەو هێزێن شنگالێ دا هەر یەکێ خۆ تنێ دبینێ و دبیژێ ئەز و بەحسا جینۆساید وان دکن نمونە نمونەکە بتنێ یان زانن کو جینۆساید نینە کو ئەو ئەو گۆرێن کۆمەلێن کو لە هیال بەرخۆ برین یەکی هاژی نینە ئەم زانن کە جینۆساید نینە و یەکی هاژی خەلکی نینە ئەوان سراعاتێ وان هەموو سەر ئەردەیە نەک سەر خەلکیە من بێم زانبن و یاد دوێ بیژن ئەب هەزارا پێشمەرگە هەینەیەت ئێزدی هەتا نها نەکەتینە سەر وەزارەتا پێشمەرگادا فەرمی نەهاتینە قەبول کرن لێ پێشمەرگێن عەرەب ین ڕەبیعە کەتینە سەر وەزارەتا پێشمەرگەڤە من بێ زانم بێ ڕۆن بکنشمە. بەلێ بەلێ سپاس بۆ تە کەواتە کاک عەبدولقادر کێش پرسیارێ وی جێ سەرنجێ بوت بێژتن ئەو هۆندە سەرێ ئێزدیها li شەنگالێ ji ber sîraatêt nihayet hizba û îlam foksa îlamî li ser hindek sîraatêt van pêkhatên çekdarî kes haş cînosayê de Şengalê nemaye. Taban min divê ez diyar bikim Zulma li ser Şingalê wekû biradera diyar kirî ne bes ji piştî ketina da Şingalê bin destê DAIŞ de, Şingaliyan îhmal kirî bi fi'l ji aliyê parêzgeha Mûsil ve hemî salê diborî ji 2003 were hetanekî bi 2013. Yanî ya îhmalkirî bû carekê de. Lîsta biratiya Neynawa heye, ez barim serokê vê lîstê jî ke ji ez barim nizanim eger min ez her Kurdê Nêzidî ye. Ah belê ev heta heta 2013 heta 2013 ma wekû Kurd ma wekû xelkê Şingarê me çi temsîl li hikûmeta mehelliya Mûsil de nebû. Me hebû bes bi nav me hebû çiku muqataa hate kirin û dest bi kar nehate kirin. 2013 wextê em çûne wêrê me mihawele kir ku em karibin tewîza van salê di borî bikin û me bi cidî li ser kar kir. Bes mixabin hatina DAIŞ û girtina DAIŞ ez dibêjim hindek proje me dest jî pê kir li Şingarê de û Şingarê xelkê Şingarê bi xwe Diyar bû ji wan re ku me îhtîmama Belê pisyareka dî hebû niha xerîke Mûsil Amûdê hête kontrolkirin ji aliyê hêzên Iraqê ve çend kesekên zor kêmên Êzidî hatine rizgarkirin bû. Belê. Li berî rizgarkirina Mûsil dest pê bike ê min wekû cêgirê parêzgehê Mûsil wekû şingariyek herîs e ser şingariya wekû hemû şingaliya herîs e ser şingaliya herîs e ser wan keç û û jin û zilamê li Êzidiyê li destê DAIŞ de min bi xwe Min kitabeka resmî ya çêkirî ya bi şiklekî fermî me daxwaz kir ji hemî quwetêd eskerî ku yek ji ewlewiyatêd wan bê li danîna xutê di rizgarkirina Mûsil de yek ji wan rizgarkirina wan îxsîra bê ew ê li destê DAIŞ de û bi hemû seredanêd xwe rojane ême seredanêd qewetêd eskerî dikin her her wiha teban ême li îlamê na nabêjin van vî tiştî min li îlamê jî diyar nakin bes hemî seredanêd xwe min wekû şexsek Seredana hemû qiyadatê eskerî me kiriye, me ev daxwaz ji wan kiriye ku li ser vî karî kar bikin û bikin ji ewlewiyatên xwe rizgar kirin. Belê Kakê Mehmet Bêjten Romadî 400 milyon dolar bo hatine terxankirin piştî ji destê çekdarên DAIŞ hatiye rizgarkirin. Tu dibêjî Şingalê bi vî awayî ye. Berî niha jî min li ser şaşa Kurdistan 24 yê gotî, berî geyara dest bi rizgarkirina Mûsil bike û berî geyara bêye rizgarkirin, Bexda eslen îtîraf nedikir ku hindek dever hatine rizgarkirin. Me danzdeh deverî di Kurdistanî hene bi ser îdara li derveyî îdara Herêma Kurdistanê em dibêjin menatiqên madda 140 me danzdeh wehdîd îdarî hene yek dînar nehate serfkirin heta geyara nehate serfkirin. Wextê geyara hate serfkirin hikûmeta Bexda ji wêrê hat mu'temerek li Hewlêrê çêkir Wizaret el Hicre û Muhecerîn hat hadir bû li wî mu'temerî ji nû 5 milyarê hatine terxarkirin ji avedankirina Şingalê. Baş e Şingalê eger heştî û ji sedê ya wêran bûyî 5 milyara di boyê danî ew 5 milyar jî min serokê lijna wan her 5 milyara me ku ez serf bikim kak Mihemed Edûyê tê de û kak Elî Umer Gebho miawinê mihafiz ji wan her 5 milyara bi zora heta vê lehzê me 980 milyon bi tenê wergirtin. Kewata xwastekê ye. Ew 980 milyon jî vê gavê kar pê tê kirin. Xwastekê ye, xwasteka gel heye li piştî rizgarkirina parêzgeha Neynawa êdî ew forma îdarî ya niha parêzgeha Neynawa heye form bihête guhertin hin parêzgehên din çêbin Deşta Neynewayê heta Şingal jî bîte parêzgehek. Gelo we behsê vê yekê kiriye? Belê, taban ê ma. Dîfçûnên meydanî ev xwaza xelkê Şingalê. Ev daxwaziya hemî ne bes xelkê Şingalê ye. Daxwaziya xelkekî dî jî heye. Piştî hatina DAIŞ û peydakirina vê sîraatê daxilî pêkhatiyê ê di parêzgeha Mûsil de, ê me me qenaet heye ew parêzgeha Mûsil bi vî şiklî namîne. Berpirsên Mûsil mutecawib in? Taybetî Berpirsên Mûsil ê me cuz'ek in ji hikûmeta Mûsil. Û ez dibêjim me tefahumat jî hene li gel We nîqaşa vê yekê kiriye? Me bi xwe wekû lista birayetî pêkve jiyan li parêzgeha Mûsil de, me bi xwe me tefahumat hene li gel etrafê gel me li hikûmeta Mûsil de û ez dibêjim karek jî tê kirin vê gavê. Înşallah nêzîk di hindek tişt diyar bin. Em ne xudanê di biryarê ne. Ewel û talî em ne xudanê di biryarê ne ku em Şingalê bigine parêzgeh ya negine parêzgeh. Bes ê me wekû xelkê Şingalê, wekû nûnerê xelkê Şingalê debê Em li wê derê bi rawestin, li ser daxwaziyê xelkê Şingalê em vî dengî bigihîrin û ew ya bi me çê bibît wek ji aliyê qanûnî ve, ji aliyê şer'î ve, ême mumetilê vî xelkî ne bi aliyê şer'î ve, ême dê daxwaziya wî tiştî kin û înşallah dê bi destê me ve yê ku em wî tiştî ji xelkê Şingalê. Kay Heyder, niha hîn beşek in ji Wezareta Pêşmerge ya Herêma Kurdistanê û komeke grûpên din yên çekdar hene, pêkhatên din yên çekdar li Şingalê hene, bi taybetî van ehdasên dawiyê. Gelo we çi kirine, we çi hewl dane? Ku ev hemû hêze bêne sîstematîkirin, yasayîkirin, tenzîmkirin. Ê min dikarim heta vê saetê jî bêjim ême ne neketîne ser wezareta pêşmerge belê heke biryar derketiye dibê ku ew biryar berî cîbecî bibê. Bes we hewl yanî xwasta we ye we qebûl kiriye. Me daxwazî kiriye ne şîro de me daxwazî kiriye teban ji wextê ku berî sêyê heşt jî me hebûyeke berî ehdasî sêyê heşt Wawa me îthbat jî heye. Got me dawe kiriye ke quwetek ji xelkê Şingarê hebe ku dîfa'ê li erdê Şingarê bike. Duayî Îseyê Hec jî. Me dawe kir bi şiklekî fermî ku hêza parastina Şingarê li wî wextî de bi ser Wezareta Pêşmerge ve bête qebûlkirin. Yanî heya na çi biryarekî fermî ji aliyê Serokê Herêma Kurdistanê ya ku fermandê Hêzên Çekdarên Kurdistanê an Wezareta Pêşmerge derneçûye, qebûl neke ev daxwaza we? Cinabê Serokê Herêma Kurdistanê bi gotin biryar daye. Teşnîd hatiye ku tescîl hatiye kirin, bes ew tescîla heta neçê Wezareta Pêşmerge û venegerê û biryar venegerê ême nikarin ku bêjin ketiye ser Wezareta Pêşmerge. Tamam û ew ew firehêziyan ha li Şingalê heye. Dîtina te heger Şingalê dinya budceyeke xeyalî jî bo bête serfkirin dê hête avadankirin bi vî awayî? Bi vî awayî gom tê de zehmet e. Çi bihête kirin? Ser erdê çi bihête kirin? Li ser erdê divê ku berî hemû tiştê em xelkê Şingar bi mesûliyet teamil teamil bikin. Bi mesûliyet ji xwe re bibin ku em karibin Şingar ava bikin. Bi vî şiklê niha nikê de ku kesek muhasebe neyête kirin. Hîn her sê Şingalî ne em berpirs in Şingalê. Hîn vê xelkê Şingalê kewata. Ak em berpirsê Şingarê de berpirsê Şingarê bê lazim e ku li Şingarê bi xwedî derkevî. Berpirsê Şingarê lazim e ku bi duristî ser avedankirina Şingarê bisekinî. Bi na na bilakis êma nabînin berpirsê Şingarê. Li ber ku xelkê Şingarê divê ku wan berpirsê xwe hilbijêrê, wan xelkê xwe qebûl bike. Heta nikê ku ew xelkê Şingarê talî roj karibê gazinê jê bike ku bêjê te Şingar aveda nekiriye. Kewata tu dibêjî xelkê Şingarê, xelkê Şingarê çi divê? Dixwazî kî nûneratiya wan bike? Kî li ser erdê bibe nûneranî rasteqîne berpirsên wan? Xelkê Şingarê dixwazê wextê ku yek li Şingar de bête berçavkirin, rayê xelkê Şingarê pê bête standin. Ne Heyder Şeşo bê. Ez nikarim xwe bikeme berpirsê Şingarê bê ku xelkê Şingarê îxtiyara min bike. Bi mixabinî ve ez bêjim heta li hilbijartina jî de me me rayê li kandîdê xwe nebû heta ku em kandîdê xwe îxtiyar bikin. Me rayê li dengdana xwe de nebû heta ku em dengê xwe bidin. Ji vê ne divê ku em gelekî şiyar bin. Mesela ew kesanê ku evro bene mimetilê Şingarê de û bi rastî jî ku em bêjin her kesê ku hatî ji 2003 û heta niha nikê ê ku bûyî endamê parleman ez yek ji wan a û her kesanê kê ditirê jî ew wî wek ku xelkê Şingar dixwazê wek ku bi duristî xizmeta xelkê Şingarê kiriye nekiriye. Bibore el vê derê de jî bi nefs el weqt mihasebe nehatiye kirin. Kesekî mihasebe nekiriye. Kewata kak Mehma serhinca kak Heyder ew e dibêjît xelkê Şingalê mişkîlan ew bû ew ê serperiştiya îdara Şingalê kirî kesê dilsoz nebûne. Tu qaymeqamê Şingalê na. Wellahî bi rastî ez qaymeqamekî tewî me yanî wekû ka emir derkeftî yanî me dît ez xadimê Şingalê me wekû ka berlemantarî jî wellahî me bi dehêt qerarata bi hemû şêweyê çi li barê siyasî çi li barê aborî me texsîr nekiriye û wekû ka şehad dayne berlemantiyekî ev aktîv jî bûn. Bi rastî yanî her kurekî şingalî bê cihê me ez bihar kim wekî min çêtir jî îdare bike bes yişet Allah ser welatekî wêran bin xeyvekê de me îdare wa kirî bê texsîsa mîzaniya me sifr a ne hikûmeta Herêma Kurdistanê ne hikûmeta Bexdayê texsîsa tiştekî ji me re nehatiye kirin jî ev ilaqata Ev ew hekem tiştekî bi rê ve bibin jî û me bi şêwekî baş jî çawa bi sedê cara jî me telefon û min û kak Ebdilqadir jî teqatiat me digel yek û do çêkiriye ji ber hirsa me jî li wê dirêjê û ji daxwazê jî dikim jî her carekê ke miletê Şingal û qiyada me jî bibînê yekî ji me baştir jî ekîd ev hemû gênc jî ji me baştir in jî wekû ke min dibînin jî vê merhelê vê Lê eve qonaxê. eve dîdareka te digel çapemeniyê dibêjî Şingal rêja 85% Wêran bûye. Bo nimûne 8105 xaniyên hawlatiyan li vî bajarê hebûne, 5300 xanî sed sedê wêran bûne. Wêran bêre. Ew bi senterê bajarê Şingalê. Senterê bajarê Şingalê. Bêguman dewrûber jî hene wekû tu dibêjî Dewrûberê jî ke tu hesab bikî bi tir 6000 xanî, 6000 xanî dîtirê jî me heye yanî çi li nahiya Sinûnê, çi li komelgeha Dûgurê hema komelgeha Dûgurê ew dohla herekê jî teqrîben 600 400. Belê hindek pirsyar hatine kirin me divê bersîfa wan pirsyar. Taban. Bi rastî birayekî ji me got got boçî hûn êzîdiya nakine hege ew pirsyariş me hate kir welahî ew mercîiyetêt êzîdiya û siyasiyêt êzîdiya û mezinêt êzîdiya û museqefêt êzîdiya bayê ku do dibînin ew karin ew karin ez wekû ke dibînin ez îdarî ez nikarim tewhîd sifûfêt êzîdiya bikim îbade û ferman welayî ev ferman. Babetê me jî ser xizmetguzariya ça Şingal bête avakirin rewşa bête tediyekirin. Şingal bête avadankirin wekî Şingaliya bivêt. Û bûca me got bila sindoqek bête derkirin, bila wekû daîreke hendesî ji xelkê Şingal bête, pisporî bête avadankirin, wekû riqabeke ser wî parey bête ewkirin jî. Ema Şingal nayête avakirin, avadankirin bê bûca. Ka çi çi bûca Şingal re hatiye danîn? Ka çi konferans e? Xêr konferansekî li Hewlêrê hatiye, çi konferans hatiye? Me divê konferans bêne bêne sazkirin li bajarê Şingalê wêran de. Ew xelkê ke min dibîjinê tê munezematê dewlî. Navendên giring yên dinyayê behsê Şingalê dikin gelo? Babetê giring dinyayê de behsê dikin bes me divê heqîqet ser erdê bête kirin. Qisê rast e, ser wereqê rast e, beynê me ser erdê çû nîne. Tu weko deverdarê Şingalê we çi kiriye? Ew sîraatê di nava Şingalê de bêne çareserkirin êdî bi rengekê teamil digel Şingalê bête kirin, îdareyê fermî hemû layên teamilê digel bikin? Be. Ewa me bi rastî wekû ke deverdarê devera Şingalê me Seredanê çend welateka jî kirîne. Eva jî me dokûment hemû dayne destê Ban Kî Mon, hikûmeta Emrîkî, dolê tehalif me gihandîne, dergehek nemaye me negihandî qeziya Şingalê, çi cînosayta Şingalê, çi avedankirina Şingalê, çi rizgarkirina dayik û xwişka, çi meqabirê civaî, çi mehkemeke cînayet. Nuha jî mihimtirî hemî tiştî kul û derdê me têne dermankirin, mehkemeke cînayet wekû cî mehkemete A ke nîzamê gor be gor hatiye hukm kirin. Mehkemeyek bête kirin, li Kurdistanê bête danîn û damezrandin de ew xelkê ke destê wî bi xwîn e, xelkê Şingal ve bête bête tewanbaran kirin. Me mehkemeyek divê, Mehakim el Usr lazim em navê Şingal Belê sîvdar im aliyên peywendîdar. Ya dîtirê belê bes me divê me divê tu rêkê bide me van cewaba bide. Demê me. Qediya Şingal qediyeke cînosayt e. Eva me risale da Ban Ki Moon îtiraf kir, Kongresê Amerîkê îtiraf kir, Îtîhad Ewropê îtiraf kir. Me pêştir jî behs kir. Eliyad biraderekî axiftineke xweş got ku hinek enasir jê DAIŞ têne girtin ew jî ne li Mehedir Roma de Iraq ne li Mehkeme Cînayetê de. Em karin îstîfadê ji wan însana bikin wekî yekî Pakistanî yekî Şîşanî. Şîşan û Pakistan ew Efxanistan udwe li Mehkeme Cînayetê Dewlî ye. Ew unsur em karin îstîfadê jî bikin, bi rêka wî unsurî kem tewanbaran bikin ku bête heqîqetkirin û ew rêkeke qanûnî ke. Serinceke can bî. Serinceke can bî. Ez hîvîdar im aliyên peywendîdar ke eve dawî beşdarî we dê esas kem kurtî. Ka yekî bû maxvî kerem ken. Kerem ken. Hema birêz kerem ken. Heke bi kurtî jî serinca xwe. Temam êvar bi xêr serçava gelek memnûn ji we û derfeta we dayî me. Bi xêr hatina hemî mêvanan dikim û gelek memnûn ji kanalê we jî. Pirsyara min ji cenabê Heyder Şeşo. Heta nuha em dibînin heka ketiye ser milakê wezareta pêşmerge ve. Belê heka kete ser heka bi resmî hat pêşmetaka fermî hat kete ser milakê pêşmerge ve. Gelo ev keç û xortê ji roja berê de piştî sê heştê di pê re û heta nuha gelo ew ê nextiyar kirin yan ew ê ev piştî sê heyve ji nû gihayînetê ew ê nextiyar kirin? Me divê tişt bête ronik kirin. A di jî em him gelekî di hewceyî avakirina Şingal in. Heke sibe gelo Şingal bête avakirin hîç bêj me de gundê me li destê DAIŞ de ye. Dîrî serinca van berpirsa dîtina we bo Şingal nayê avadan kirin. Temam. Sebeb çi ye? Sebeb sebeb awa hîç hîç nîvê Şingal teqrîben maye li destê DAIŞ de. Sebebê dî siraatê siyasî ke çêbûn. Xel tê de kuştin. Gelek caran min divî çima Şingal ez newêrim çima Şingal. Ji ber gelek xelkî weke me li Şingal de hatiye kuştin. Kî ye kuştiye? Bi veşartî hatiye kuştin? Bi veşartî hatiye kuştin. Baş e ke sibe ez çûm ez nizanim kî yê min kuşt. Kewate yekê ji sedemê nevegeriyana ew e ku rewşa Eva xelk tê de kuştin. Baş ev xelkê tê de kuştin yek ji me nizanê çawa têne kuştin. Niha sibe gele cara min divî çime Şingal rewşa Şingal bibînim gele cara min divî çime wê derê. Eqaşî çim tewî bi wê derê bişixulim ez newêrim ne ku xelkekî winda min bikujê. Ev e. Belê spas bi te. Gelek memnûn ev derfet we dame. Ger nêzîkê maykê bî. Lefo. Pirsyara min ji cenabê Kak Abdulqadir. Abdulqadir. Em wekû muhadirê Çingalê xerîcê di kulliyet Çingal de. We çi kira heta niha ji ber teînatê me em wekû xelkê Çingal gelek mihtacin. Niha medresa me bêjin medresa Duhla me sê muedif mîlak hene. Em panze şanze muhadirin. Heta niha we çi kira ji me re Ji ber teyînatên me û gihaye çi hedî û gelek we'd we dane û tiştê xwe ya nebû. Pirsyara me a di Seydayê Mihema dibêje Şingal nayê avakirin ji ber hinek layenên siyasî û ney qanûnî Şingal de hene. Baş e ew layenê hûn dibêjin we ji ber terefê pkk hûn dibêjin ji ber wan Şingal nayê te avadankirin. Baş e berî sê heşt Ji 2003 de heta evro pkk nebû. Ji ber çi Şingal nehate avadankirin? Ez wekû xelkê Şingal dibêjim. Ewan sedem gotin bes dîtina te bû. Belê. Îdara Şingal, îdara Şingal wextê ne bêjim xelkê Şingal wê îdarê qebûl neke, ez wekû êk ji xelkê Şingal ez venagerim ke êkî berî sê hejî îdare li min kirî û her feşel anî dîsa wî îdarê min bike ez venagerim ser wî demî. Belê. Belê spas bi te. Kerem ke. Kê dî bax bît çimku ev dawî derfet e. Pirsyara min ji kak Mihema ya. Hek em vê sibe çima malê dikarî a min tiyê ji min re çê bikî û her wisa kak Heyder dikarî ez di careke dî hov hicûmî min nekin û her wisa kak Ebdulqadir dikarî xizmeta kahrebê û avê ji min re bînî heta kengê wisa bê û her wisa tiştê muhimî dî jî. Na giring e em em lijneyekê çêkin dergeh bi dergeh mal bi mal bi zikaq bi zikaq bigerînin van girtiyên destê DAIŞ ji ber heta niha Mûsil temam bûye. Em daxwaz dikin lijnek bête girtê çê bibe û mal bi mal kolan û kolan bigeriyê li van girtiyê destê DAIŞ ji ber Şingalê bi wan ava bê. Şingal bi xizmeta ava nabê. Zor spas. Heke bi xatinê ji me bavê ti kerem ke. Heke bi kurtî demê me erê. Suala min e ji Seydayê Ebdilqadir e. Heke tomar kir ber ku. Eva salekê bi tir nahiya Sinûnê we hatiye rizgarkirin, bi tinê medreseyeke li Sinûnê de hatiye çêkirin. Ew medrese jî merkez îmtîhana wê nîne. Ji taliba telb dikin bên li Rebîa îmtîhanê dixwe bikin. Miqabilê wê ev nîvî ji Mûsil hatiye herirandin. Heta niha 600 medrese wê li Mûsil de hatiye çêkirin. Ji ber çi her çend îhtîmamê dine Mûsil û îhtîmamê ne Şingal. Giring bû, serinceka giring bû. Spas. Kerem ke bi kurtî. Zor spas bi derfetê. Min du pirsyaran e. Sê ne, du bo kak Miheme û yek jî bo Sidê Ebdilqadir. Eger tu makin ji ber ku. Ya yekê ew e eger hat û barudoxê Şingalê bi vî awayî bitin, hikûmeta herêmê dê çi hazirî heyne ku êdî ew xwe li xelkê Şingalê bikite xweyî. Ya duwê jî me li Şingalê bi hezarata xanî hene xiraba, me sêwî hene kes û karê wan anku dayik û babeyan di van kawdana de şehîd bûyne, me rizgarbûyên destê DAIŞ hene, me xelk heye milk û malê wan talan bûye we çi proje heye ji bo vî xelkî ku hûn tawîzata bidine van. Eva bo Sêdê Ebdilqadir ji nefsê wê. Dîsa ez daxwazî Sêdê Ebdilqadir dikim ku heta kengî hûn dê her daxwaz kin. Me kiryar divêt, me fiil divêt, me daxwazî nevêtin. Me divêt şingar bêt ava dengkirin. Tim ava ye. Belê zor spas. Biborin ji ber ku ew ez barim pirsyarê te jî kirin. Kak Ebdulqadir der wextê me kêm e ma yeke bersiva min bi kurtî bidey. Lez bes ez hez dikim. Taybetî ser proseyê xwendinê. 600 medrese li Mîsela nevekirin şingarê yek. Ew jî îmtîhan nayê nekirin. Heke derfetê bide min, min divê ez piçekî bes di bilez bêjim cewaba dim. Nevegerana xelkê Şingarê me delîl hene sebeba wê ew e ew siraetê li Şingalê çêdibin. Me 600 aîle berî 38 li Xanesorê hebû, evro kerem ke here li Xanesorê binêre yek aîle li Xanesorê de nîne. Me'neya wê ehdathê di Şingalê û ev siraet û ev şerê li Şingalê çêbûyî, ew sebebe xelkê Şingalê nazevirin. Vê gavê careka dîtir me daxwaz Çarenivîsê xwînkar me daxwaz dikir ku xelkê me vegeriye Xanesorê û vegeriye Sinûnê. Vê gavê dîsê ketîne çiyaya de û li çiyayê Şingalê de ne û hatine hindek ji wan hatine Herêma Kurdistanê. Sebeba reîsî ew e, ev e yek. Nuqta duê min divê ez cewaba van bidim ser teyînata. Teyînata berî nuka. Heke bi deqekê çi ber ku wextê me kêm e. Teyînat berî vê gavê teyînat li destê wezaretê de bû me gelek şikiyat kir. Me li nisbeta teyînatê xasten aliyê terbiye û şikiyat li wezîrê terbiye şexsî hatiye kirin û nuka tehqîq li ser wî ye, li ser wî mewdûî ev mewdû çareser bû. Derecatê teyînata înşallah di zûtirîn wext digihine me û xelkê Şingalê di îstihqaqê xwe bî wekî ser ketafa sukanî înşallah Û prosa perwerdê dê wêrê dest pê ket? Ev ev e nuqtek. Belê? Prosa perwerdê? Prosa perwerdê. Nisbetê avedankirina medarisa, avedankirina medarisa me heta vê gavê 18 medrese li Sinûnê çêkirîn, termîm heyt kirîn 18 medrese di hazirin vê gavê ev karim bêjim sedî notiş medarisê di Şingarê di muheyye di Sinûnê Di muheyyenê îstiqbala teleba ve mewzû hatiye çêkirin. Bes mewzûê lijna îmtîhanat e û merkez îmtîhanî min berî îsbûekê îtisal kiriye li gel Mudîr Amê Terbiye û ez qebûl nakim hûn biçin Rebîa îmtîhanê bikin hûn dê li Xanesorê. Belê zor spas kak Mehma eger ji bîra te bît çarenivîsê vî xelkê hemû karasab serê hatî li Şingalê berevkî ve ve pisyarek bû. Bi rastî Belê. Bibore me daxwaz kir te dengê te nayet me daxwaz kir te pisyara xwe negot kerem ke. Bi rastî ev karîtatê serê me hatîn yanî gelek dijwar bûn yanî. Çare nivîsê wan dê çi bûye te kirin? Çare nivîsa wan çi bête kirin yanî me 12 Yanî Xalid Reîsî me bo hemî dinya yanî û me dane ber destê cenabê Serok Barzanî wekû xelkê me daxwaz kirî çi van xwîşk û bira jî daxwaz kirî cînosayd. Cînosayt el Isr bête qelemdan, Şingaleke Şingalek bête mihafeza, rizgarkirina dayik û xwişka, meqabirê cemaî îhtîmam pête kirin, sindoqek bo şin, tewîdeke madî û manewî, projeyê stratîjî li mintiqê bêne şinga, xeteke stratîjî bête çêkirin bo umqekî stratîjî bo Herêma Kurdistanê. Ev tişt hemû zirûriye ji xelkê Şingalê re bête çêkirin da careke dîtirê wekû careke dîtirê ez ji birayê xwe re bijim Minimenek bête çêkir ji wan şehîda re, ew şehîd li qelem bidin, şehîdê Kewata heke rewşa Şingalê bi vî awayî bî dê helwîstê te çi bîte ku berpirsê kê Biraderekî pirsiş min kir supas bo wî bi rastî gota min ne em dibîjin ew hêzê ne şer'î li wê derê çi em qonsulxanê Amerîka û çi qonsulxaniyê dewleta û baylozê dewleta û munezemat dibîjin heta hêzê ne şer'î em nayên Şingal ava Avedan nakin. Ew dibêj nema. Biraderekî pirsiş min kir got zemanata bide. Bi xwedê zemanata nikarim bidime nefsa xwe ta ez vegerîm. Yanî wisa ye? Ez a ez ê bêjim heta hetanî hetanî îstîqrara beşer û îstîqrara emnî li Şingal çêkir em ne Şingal û avedan kirina Şingal. Me ya dîtirê hikûmeta Herêma Kurdistan çi bike pirsyarekî biraderê ji me re kir. Konferansa çê bike. Bêni Şingal li ser enqadê Şingal û û wekû sindoqekê wekû çawa sindoq ji Kobanê re hate çêkirin. Bo ji şindoq wekî Mirişyal ji Almanya re hate Erê ew dayik û xwîşkên me çûn, ew şehîdên me çûn, ev karî tê çê. Şingal namustehil e. Kak Mihemed serinca te geş, kak Heyder Kerem ke. Ema bo bo nayne tawîdkirin û bo îhtîmal pê de ne. Ez ê careke dî jî bijîm. Bo çi exleba me Êzîdî ye û bo çi hemû Kurdî. Ya wazih e, ya wazih e serinca te kak Heyder Kerem ke. Gelek spas. Belê pirsyar kir birayê min ke pirsyar kir ke îxtiyara vî xelkê gima ê got ji nav hêza parastina Êzîdxanê bête qebûlkirin ser çi sîxetê yanî bête qebûlkirin ya ser çi esasî bête qebûlkirin. Ew kes tête qebûlkirin keç û xortê dimayê keç roja pêşî de mayîn dîfaa li vî erdî kirîn bi navê hêza parastina Êzîdxanê de çend iltizam bi wacibê xwe kiriye wê wasînkê bête qebûlkirin. Belê me 7000 kes heye, zêde 7000 keç û xortên Êzidiya me nav hêza parastina Êzidxanê de hebûye ke biryara hezarî hatiye danîn ke merhela pêşî. Ji vî heft hezarî ekîd zêde hezarî hebûye ku iltizam kirî, kes hinik ji wan wê bimînin û îhtimal hinik gazina jî bikin bêjin çawa navê filan kes derketiye ê min derneketiye. Ke merhela pêşî em ê îhtimadê ser wê nabikin kî bitir iltizam kiriye. Merhela dû re jî her em ê werin li ser wî esasî em ê îxtiyar bikin. Îxtiyar nabê li ser mehsûbî û nêzîkbûn Belê kak Heyderê, biraderekî gotî kes neçî pişte nav Şingalê tê îxtiyarkirin metirsî ser jiyana wan heye. Kewata ew hemû grûpa û hemû hêzên cuda Şingalê hêşta neşên emniyeta Şingalê parêzin? Bi mixabinî bes karim bêjim na. Li ber ku ew hêza wextê ku bên mesûltiya xwe bi cidî bigirin wê karibin Şingar biparêzin. Hikûmeta herêmê daxwazê diket ku pkk li Şingalê êdî vekêşî. Di demekê de wan alîkarî kir wext hat vekêşî çond wan Kobanê kir. Tu vê bi sedem bînî ku rewşa Şingalê baştir bît, tehdiyetir bît? Îhtimal evna cisek ji mesela wet'î emnî bê li Şingalê de ez nabêjim kamil, nikarim bêjim hemî ye. Bo. Li ber ku mesela pkk pkk seranserî Kurdistanê heye. Li Kerkûkê bigire û heta ku tu digihî Şingar heye. Heke îro gon pkk bike sebeba neavadenkirina Şingarê, weke îron pkk bikene sebeba wet'î emniyê ku tê de. Li Mexmûr pkk heye, li Xaniqîn Pkk heye, li Kerkûkê pkk heye, li Qendîlê pkk heye, li hemû ciya pkk heye. Baş e sebeba çi ew sira'a ser Şingar bê? Sebeba çi sira'a neqebîna partî û pkk li ser erdê Şingar bê? Dîna Tawsî rabû çi helkeftina cografya Şingalê ye, sebeb xelkê Şingalê ye, êzîdbûna xelkê Şingalê piranî ye? Li dîtina me de ev e sebeba wê navê digerê ser xelkê Şingarê ji ber ku serê 190 ji xelkê Şingar 85 ê êzidî ye. Ya di doyê jî vedigerê ser wêne ku çi hicetek hebê ku xelkê Şingar venegerê Şingar. Ya sêyê jî ew e ku Şingar neyê avakirin. Ev rastî jî ez qet nabînim ez sebeb li wê derê de ku sirah yanî ev siraha ku ev rod neqebîna her du terefa de jî ne ji xizmeta Şingarê re ye. Em ji terefekî re dibêjin wextê ku min dibêjin bere pkk derkevê. Em nihan kê ji ber ku heme xelkê Şingar godariya me dike û qiyada Kurdistanê jî godariya me dike. Em hêvîdar in ku dawa bikin pêşmergê Rojava jî weke çawa pkk sehib bê pêşmergê Rojava jî sehib bê. Heke em bêjin pêşmergê Rojava jî ne xelkê Şingarê ye. Çima heta pêşmergê Rojava nehat kuştin neqebîna xelkê Şingarê xwe bi xwe çê nebû. Bibûre divê ku vê meselê bikemilîn. Ez hêvîdar im. Ez hêvîdar im ku dawa me ew bê. Em dawa bikin bi şikilkî resmî pkk û pêşmergê di Rojava ji gund û bajarê di me derkevin. Ew ê ha. Serê 140 ji erdê Şingarê heye hî destê DAIŞ de, ewê ha bi hezara keç û xwişkê me heye destê DAIŞ de got bên em herin wî erdê xwe rizgar bikin em karin bi çi şiklê jî bê got em karin Belê gelek spas gelek spas temaşevanê hêja eve xwasta xelkê Şingalê bo ewan bêguman gelek gelek geleyê hebûn ez hêvîdar im geleyê wan bo hikûmeta Herêmê bo hikûmeta Iraqê bo civaka nêvdewletî bigihît her kesek dizanî mezlûmiyeta xelkê Şingalê ew serê wan hatî çi ye fermana 74 emîn ez hêvîdar im dengê vî xelkî Geş bîte aliyên peywendîdar û bes axiftin nebî ser erdê pratîk alîkariya vî xelkê perîşan bête kirin. Teben li dawiyê gelek spas dubare bo Hotel Rexos li nava bajarê Duhokê û spas bo van hemû mêvanên hêja ku amade bûn. Spas bo jî ku heya niha temaşevanên me bûn. Temaşevanên hêja.